شاندەکە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە ئەنەکەسێ دەربارەی مافێ کوردان لە سووریە و پرسا هەرێما ئەولە لە ئەلمانیایە bi berpirsên Wezareta Derveya Almanyayê re civiya. Derbarê Naveroka wê civînê dilêdwaneke taybet de Mihemed İsmaîl endamê serokatiya Enekesê û berpirsê rêvebir yê Pedekesê ji radyoya Rêbaz re eşkere kir û ragihand. Ew bi berpirsên dûseya Sûriya re di Wezareta Derveya Almanyayê re civiyan û di civînê de şanda Enekesê nerîna xwe li ser herêma Ewleh ji Wezareta Derveya Almanyayê re da diyar kirin. İsmaîl li her wiha da zanîn berpirsên Almanyayê bi erînî li avakirina herêma Ewleh dinerin û helwesta xwe di wê derbarê de eşkere kirin ku devera Ewleh dê metirsiya rûdana şerekî li Rojhilatê Feratê dûr bixe û rê nade sînaryoya Efrînê dûbare bibe. İsmaîl li serbar kir li aliyekî din yê civînê pirsa Komîta Distûra Nû ya Sûriyê hate gotûbêjkirin û şanda Enekesê daxwaz ji Almanyayê kir piştevaniya mafê gelê Kurd lê Sûriyê û karekî mirovî hevbeş ji herêmên Rojavayê Kurdistanê re bike. Şanda serokatiyê û ya desteya pêwendiyên derveya Enekesê ji her yek ji Mihemed İsmaîl, Nehmet Dawûd û Fasla Yûsuf û Slêman Ûso, Siyamet Haco û İsmaîl Hessaf pêk dihat. Beriya niha jî şandên Enekesê hevdîtin li gel berpirs û şandên her yek ji welatên Rûsya, Amerîka û Brîtanya jî li Qamişlo encam dane û kar û xebateke berçav wekû nûnerê Kurdan li Kurdistana Sûriyê dike.